Bi inisiyatîfa Serokên Îlî li Herêma Reqayê Meclisa Reqaya Sivîl hejmara kesên ku li gel rêxistina Daişê kar kiribûn hatin berdan. 96 hebsiyên ku xwarradestî şervanên Hesedê kiribûn li bajarokê Ayn Îsa radestî malbatên wan hatin kirin. Serokê Meclisa Îlî li Herêma Reqayê ji dengê Amerîka re diyar kir ku ev kesên têne berdan destê wan di xûnê da tune ye. û ti kes ji wan beşdarî şer nebûye. Her wiha meclisê soz ji wan girt ku careke dîn nekevin nav grûpên çekdar yên wekî Daişê. Itlaq sarah 96 96 kesî ji tawanbarê Daişê hatin berdan. Ev biryar ya tevahiya rêveberiyê bû ji bo vegerandina baweriyê di navê civaka xelkê Reqayê. Li gorî kesên ku hatin berdan sedema beşdarbûna wan ew bû Go rewşa aborî pir xerab bû û Daiş bi rêya peran ew xapandin. Û beşek ji wan di bin gorintiyan da beşdar bûn. Û bi hatina Hesedê re ew ji nav Daiş riviyan û xwarradestî şervanan kirin. Ez ji Reqa ji taxa Semra me. Ez tevlî Daiş bûm û ji ber fişara wan bi zorê ketim xula şer'î. Û dema hêzên Sûriye Demokratîk hatin min xwe dadest wan û 15 rojan ez ketim zindanê de û dawiyê ez hatim berdan. Xort tevlî Daiş dibin ji bo desthilatê yan jî ji ber birçîbûnê. Hêjayek gotinê gûberî demekê hejmarek dîn wekî wan hatin berdan. Her wiha li deverên dîn jî inisiyatîfên bi vî rengî tên çêkirin û armanc jî ew e ku kesên ketî bin bandora Daişê ji nûva perwerde bikin da gokaribin careke dîn beşdarî civakê bibin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarokê Ayn Îsa.